alîkariya Newslabê hatiye amadekirin. Ji çîrokên Serhedê silav ji bo we. Niha çîrokên me berhev kirî em ê bi hev re guhdarî bikin. Em diçin herema Şaxê ji bo dîtina Xalê Ehmed. Niha çîroka Rovî û Kirnî bi dengê Xalê Ehmed bi we re ye. Carê caran rehma li dayê bavê hazir guhdaran. Gelê zarokêt me yê Kurd. Çîroka Rûvê û Kirnê ez ê ji we re bêjim. Kirnê û Rûvê bûne destebirayê hev. Destebirayê tu dane yê du. Wîne birayê hev di geliyê radibûn, geliyê tu rûniştin. Rojekê got nê em çi bikin ji xwe re? Got em ê zeviyekê biçînin, hindayê dexil ji xwe re biçînin û hasilatê rakin û bo zarokê xwe bo zivistanê dene Rizqê wan. Hûn ê bila. Rabûn çûn bo xwe du ga înandin. Zeviya xwe çûne ber zeviyê cotê xwe girê dan. Ji vê gotê kirine bira tu kerem ke cotê bike. Ez ê çim konê ez çima bi çiyayê henê hende rizq nayînim em tê de bixwin. Gotê bila bira. Rûviyê me berê xwe da çiya çû kete bin sihberekê raza kernî kete zeviya xwe kêla. Heta merxebê zeviya xwe xilas kir rûvî jor de hat. Got wallah bira min tiştey nedî min rizqey nedît ez bînim. Qusûriyê lê negire. Û te jî wê zeve xilas kiriye, xwe tu ji te re got em çine malê xwe rabûn hatin roja dî çûn got em ê dexlê biçînin. Dexlê xwe çandin dîsa şeveqê çûne nav zeviyê rû got ez çim rizqekê biyerim. Bira kerine tu zeviyê biçîne mahlê bike ez ê were hindê ez ê çim saetekê de bizivirim. Rûvê ço dîsa kete bin sihbereke raza kirine zeve xilas kir dexlê xwe çand û êvare rûve hat Gotê bira kejne te çê kir? Gotê wila min çand xilas kir. Ê got baş ma hasila wan dexlê wan sibehê çêbû û hate dirûnê gotê dê bira em dasê xwe hingirim çin dexlê xwe bidirûn. Dasê xwe hingirtin çûn dest pê kirin rûvê got wila bira lazim e tiştekî bînim. Heta em dexlê xwe xilas kin, rizqekê bînin. Çû dîsa xwe veşa heta kirine dexlê xwe heme dirû kire gidîş û danan de nav zeviyê dexlê wan heş bû rûve hatê kirî gote wala bira min çi nekir. Neyse înana bêderî dexlê xwe Înana ber bêderê, bêdera xwe kar êxistin, rûvî dîsa got ez çûm xatirê te. Ez ê çim rizqekî bînim. Kirni got bila bira. Kirni ji xwe zanî ka çawa ne. Kirni dexlê xwe hemî bêder kir û da bayê û dexil da rexekî, ka da rexekî. Kire gir. Rûvî hat, gotî bira min xilas kir, were vêca min dexlê xwe li xwe lê veke. Tu dexlê xwe bihere mala xwe, ez ê xwe beme mala xwe, kayê jî em em ê dîsa xwe lê veke. Got na wela bira em we nakin. Rûvî gote kirin weça, got girikî her dûr tu dibînî nêzî kîlometrekî, got e, got em içine wi gire bibazin. Em ê bibazin kî ewlê giheşte ser gêra dexli, dexil bo wî ye. Yê yê ma paş ve ka jî bo wî ye. Kirni go bila. Neyse hêdî hêdî geliyê çûn. Çûne girê rûvi gote kirni go bira ez ê heta sêyê bi hejmêrim. Em ê bibazin. Wextê min got sê em ê bibazin. Kî me çû gotî bila bira. Û gotî yek, du, sê dest bazînê kir çû. Çû li ber girê daxile sekinî got ez tê bikim kirin malkîrê. Kirine pişt ve gotê bira ez zû were hatime ew ê ser daxile me. Ma şaş. Got ev çawan kirine wiha xweş hat. Ev firî ew çawan hat. Kirine wextê gotê em ê bibazin xwe avête ser kuriya rû ve. Wextê zivirê hate ber girê daxile kirine xwe avête ser daxile. Ji vê mal milê dî. Daxil jî esta gor posîte çû xwe hemane înan rûve daxil kirinê daxilê xwe bir. Şa keda kirinê wî. Vir nav kayê gera sêlib daxil dît. Sêlib daxil dît hembanê bi xwe piv da. Her sêlib daxilê xwe kirine tê da berê xwe da aşê. Berê xwe da aşê. Çû selam aleykum a şevan got aleykum selam. Got momê rû vi texîr e got ola himbanay dexlê me heye bo me pêr e. Ez êvarê bêm bibim. Gotî bila donevîrê bila dora te bêt ez ê ekim. Aşevan derê himbanê vekir dexil jê behî êl beraşî ket beraşikê nan êl çavê wî ket çavê wî kure kir êl jî rexê dîwar bir. Perîşan ma wê derê rûvê êvara xwe gote dexlê min got Rebî malka te xirab neke. Dest peritandim. Ji bo bombekê peqî. Got wela nizanim tu torbeyê orada me. Got here xwedê bela xwe de te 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 ez kuştim. Te kî got wela îmkan çi nîne. Tê hembana min teja ar kir. Neyse teja ar kir. Hembana xwe hengirt. Kete çiya çû. Çû gundekê derket. Çû malekê bû mêvan gotê selam aleykum destê xwe da bin guhê xwe. Hûn mêvanan xwe dan dikin ku mêvan ser çavan xêrê xwe dê. Kerem ke. Rû rûnişte xar hembana xwe danan de wêrê ê gote xudanê malê nêhriyeyê we hebû gotê ev nêhriyê henê dê orê min birêjît. Tiyonê heye heywan wê dera we heye dê bo çi îşê we arê te ketiye û nexêr. Ez zanim dê arê min ev ketin çavê we da kevşin. Gotî ya gotî çawan hembana te derîne arê te birêjî. Ê got heke rêh tê nêhrî de me gotî hema rêh nêhrî bo te. Neyse milet raza cihê û danan de raza rabû himbana xwe diran arê xwe li nava wê reşan kire di şaxê nêhrî de. Şaxê nêhrî de nêhrî şeveqê rabû pis pistana dûrî kûra ve Himban wê şaxê nêhrî ve. Kesinlikle dê nêhrî ji me bistîn ka em ku bikin ku çi nekin rû rovî ji xwe xwe kiriye zanî ka çi ye gotî ha min negot ew e ka nêhriyê min de neme. Nêhrî birî çû. Nêhrî jê stand rihê nêhriyê xwe da girt benkeyê xist esto û çû kete pêşî û çû. Çû gundeyê dî. Çû gundeyê dî malekê bû mêvan. Malekê bû mêvan. Nêhriyê xwe bê çû hespeyê wan heye. Dev hespê girê dan. Gotî wela dê hespêya nêhriyê min bikuşît. Liye girê nedan gotiye û çinoke dawnî paz wê li deve çilê nayê te. Gotî nexêr. Eve min gote heke nêhriyê min bikujî te hespê ez ê ji hewa bistînim. Ez ê hespê ji hewa bistînim. Ê gote hema nêhriyê te kuşt û hesp jî bo te. Robî Şeveqê dîsa nêhriyê xwe kuşt avête min destpê hespê da û şeveqê rabûyîn got wala hesp nêhrî kuştiye. Em çi bikin çi nekin gola hûnê hespê de nema. Hez çû astan. Hespê xwe sor bi berê xwe dar. Vêca dûr çû. Dûr çû gundeyê dî derket. Têv kirî ew kirin wê kiçike sipehî heye gotê dîsa razan got la dê çawa hespê me bikuşît. Kuro baba bikuşît. Dê kiça me hespê te bikuşîtin. Çi eleqe de we pê ketiye got nexê. Heke ew bîtnî dê kiçikê de nebe hespê min bikuşît. Got hema ew kiçika hespê te bikujît bila bo te bît. Neyse kiçî şev razan rabû hespê xwe kuşt. Kuşt îna hinde xwîn destê kiçikê veda. Hinde ev kirin. Kiçî xwe hesa destê heme xwîn. Rabûn hez kuşti ew kirin hindî kiçikê got ez nînim gotî nexêr tu yola hindî dene. Rabû bê çû kiçî ji wan stand. Kiçî stand berê xwe darê. Berê xwe darê got xwedê ez ho biçim her rû bime. Dê darekê li geha stayê min bide min bikujî vê kiçikê ji min bistînî. Ez çi bikim çi nekim. Got ez bînim keme torbekê de pişkem berê xwe dame çiya. Neyse pişkê û rê de çû. Li çiyayekê şivanekê derket gotî xwe şivan got ev bersiyan min e. Nehêla sayê te bêne me. Teke rizqê heye de me ez bixwim piştiyê min jî giran e gotî bila. Gotî nonê me heye kerem ke. Got tê tê bişên de şîr bû min doşî got ewla hedê bişên belê tu biçî hawan bizinê he jor de bînî bînî xar ez ê bo te doşim. Got tu bila qolay. Rûvi çû bizin jor de înandin. Têvkurî torbê û xwe tê det got tu dervê torbe vekem heve çi ye tê de têvkurî kiçikeyê wê tê de. Sayê wê heye. Sayê xwe girt ke torbe de kiçîk ye no kepenkê xwe de. Rûvi hat, şîr bo doht nan dayê û rûvi rêya xwe girt çû. Qederekê şivanê dûr ket, sa piştê de xwe tilavê jî tinya gotî te heta niha dey nedikê tu rehet hatî te pişta mişkê de kanê ez gotî ez deyê te vekem du sê daran li te bidem. Zivirî derî û vekê sa çav da rûvi. Rû baz da, sa di berda pê. Sa berda pê di qirkê de girt. Xeniqan, em hane dawiya çêroka xwe, mala we ava, hûn mênin xêr û xweşiyê de. Çîrokên Serhedê gund û gund digere û çîrokên nû ji bo we berhev dike. Hefteya bê em ê bi dengê Gundê Binevş li çîrokeke nû guhdarî bikin. Heta wê demê bimînin di xweşiyê de.